Też nie ma o to chodzi. Îroj li navenda rêxistina Êzidîn a bajarê Qamişlo çalakiyek hatibû lidarxistin. Ew çalakî jî semînar bû. Ji xwe semînara yekemîn bû ya projeya HOPE girêdayî saziya Êzidîn a. Dixwestin ku vê semînara han bi navê Ez Êzidî me, Enel Êzîdî, dixwestin bidin xuyarêkirin tê di bê çi ne ew gotinên şaş yê ku hatine gotin li ser Êzidî, gelo xelk diyaneta Êzidî, edat û teqalîdên wan wekû bi erebî tê gotin nas dikin yan na, ewana îbadeta çi dikin, xwedayê wan kî ye, pêxemberê wan kî ye, yanî gelek gotinên şaş û pêrê tê gotin li ser Êzidiyan. Ji bo vê yekê saziya Êzidîna ji xwe ew saziyek ya maf e, ya ragihandinê ye, civaka sivîl e. Xwestin ku vê semînarê derxin ji bo xatirê ku tê de ev xalên şaş bên xuyanîkirin her wiha xelk bêtir jî vê pêkhateyê nas bikin. Li gor hatiye xuyanîkirin jî saziya Êzidîna wê ne tenê yanî vê semînarê derxin, hîn sê semînarên din jî hene û sê civatên din jî di vê projeyê hewte heye. Selametdar me nasin û.